تماشاوان هجام مجاری بردوام کن. پارێزەر و چاودێری سیاسی فەوزی چێلیک میوانی منە ریشن ترکێسە ڕۆژاوای کوردستانی کارڤێدانên wê li gel kek Fewziye me bigirin dest silav bota kek Fewzî kek Fewzî bê destûra İran, Rusya, Amerika welatên Rojava Tirkiye dikarê li Rojava yê Kurdistanê operasyonekê pêk bîne? Şimdi bu Türkiye tabii ki Orta Doğu'da önemli bir bölgesel güç konumunda olan bir ülke. Prensip olarak Rusya ve İran Tahran'da yapılan toplantıda Türkiye bir operasyon izni verdi. Türkiye Destur neden Türkiye kooperasyon bike? Usa gotin kude ev operasyon de Suriye'yi alostır bike. Hinceten bevi avaydan peşiye Erdoğan'ı. Erdoğan piştre çu Soçi'yi. Ligor min ev hevditina li Soçi'yi. Ne pevendi axa dibe ku ne bi operasyona Türkiye eğer operasyona Türkiye dijî Rojavayê Kurdistanê be ew pirsgirêkên aboriyê yên Tirkiyeyê bi taybetî yên li ser aboriyê û navenda santralya Akkuyê ji bo çareserkirina van pirsgirêkan li ser van her du mijaran ji bo vê dibe ku Erdoğan çûbe Soçiyê niha li ser operasyona bêjahiya li dijî Rojavayê Kurdistanê Tirkiye ne mimkun e ku ji Rusya û Îranê destur ver bigire. Destur nadin Türkiye'ye ji bo operasyonekê li dijî Rojavayê Kurdistanê Türkiye ve hükümeti Erdoğan'ı toplarla, obüslerle sürekli olarak Kuzey Suriye'deki Türkiye ve hükümeti Erdoğan'ı berdevam sersinor borduman dikin, be balafırın, be pilot ve deri operasyonun asmani dikin, suikastan dikin, dedemen Davideli ve deri zedetir bak Rojlat Fırat'e ev operasyon zedetir debin li Xamışlo'ya zedetir debin ev erişin asmani ev dikare vere ev atı ku Rusya'da kadın xoyun asmani ji Türkiye'ye veke u izin veriyorlar yani. Joxe destur dedin Türkiye'ye ku operasyonun asmani li Suriye'ye bikin li ev ne mümkün ku destur bedin Türkiye'ye operasyona ke bejahi li Rojavayê Kurdistanê bike Tirkiye dibe ku wekî dagirkirina hewlek wiha nede lê dikare hewl bide ku rêveberiyeke ne seqamgir ne aram bide avakirin an jî seqamkiriya navçeyê seqamkiriya rêveberiya xeser têk bide hewlên bi vî rengî bide Levma mirov mümkün değil. Türkiye'de tabii ki Türkiye'ye beguman iyice yerleşti yani. Keke Fewzî dixwazim wê kêşte bipirsim Keke Fewzî. Niha bi ser van gotinên ku te jî diyar kirî ku İran, Rusya, Amerika jî destûrê nadin lê Serokkomarê Tirkiye dibêje em destûrê ji kesî wernagirin roja ku me biryar da em ê bikin. Her wiha Mevlûd Çavuşoğlu belê demekê berî çendîn deqeyan dest nîşan kir ew moletê ji kesî wernagirin gava goxwestin dê operasyonê bikin. Nirxandina te bigirim. Şimdi tabii ki niha beguman Türkiye hebûna Türkiye li Suriye'ye İran'dan ya da Suriye'den ya da Rusya'dan izin aldığı şeklinde yorumlamamak. Deve mirov ha şiroveneke ku Türkiye bi destura İran'ı Rusya'yı li Suriye buye Türkiye bi seriha jî hêzeke deve mirov ve rewşe jî berçavan bigire û bizane de heman demê de ez wiha bibêjim herî dawî di civîna Soçiyê de Erdoğan dema ve digeriya di balafirê de Putin ji me re gotiye pirsgirêkên xwe bi hikûmeta Şamê re di nava hev de çareser bikin Putin pêşniyarek wiha kiriye Erdoğan vê ev tişt Erdoğanî ev tişt eşkere kir li gor min dibe ku tişteke wiha rû dabe jî berî niha وکی نوچه لزگین دمدیه دجیه گرت وزیر دروی ترکیه مولود چاوشوغلو جلی سر به مجاره آخافت و گوت جبو ام بکاربن به سوریه را لحو بکن دوی رژیم
unsurlarla rejim dibe ev opozisyona Suriye'de dibe lehev bike buvan re aşitiyek bike Türkiye şartı gohad da peşiya Şam'e le Şam şartı ki bir rengi kabul nake jiberko Şam opozisyonek naxaze opozisyonu bike şirike hevpişki destılata xwe le Şam dikare ve tişte bi reveberiya xwe ser bike jiberko Şam bi reveberiya xwe ser şer nekir le Şam bi opozisyona Türkiye opozisyona Suriye ko Türkiye peşniyar wan dike bu anda şer kiriye la ne mümkün u jali kidin ve Türkiye bi ser gelek zahmete ku Suriye'ye bir tane serh operasyonu ke bejahi bike u vekidin ji perskereken aboriyen Türkiye heye perskereken parayan heye ve evji astenge peşya yek jwan astengin peşya operasyona Türkiye'ye u Türkiye xwedî hêzeke asmaniye û dikare bi wê hêzê operasyonên asmanî bike û dixwaze Keke Fevzi berî çend rojan Erdoğan li Soçî bû. Li gel Putin piştî hevdîtina xwe operasyonên Tirkiye ê asmanî ê firokeyên bêfirokevan li Rojavayê Kurdistanê gelek zêde bûn. Hin analîst dibêjin ku senaryoyekî sêyem navbêna Mosko û Ankara'da di rojevê de ye senaryoyekî nû ku Rusya jî erê bike. Nirxandina te divê derbarê de. Ya bence ya li gor min öyle yani zaten haye ev mijar Türkiye'nin orada hava sahasını serbest li wê derê Türkiye qaden asmanî bi awayek serbest bikar tîne û êrişên asmanî dike bi balafirin bê pîlot û ev tevê wateyê ku lehevkirinek heye destûrek heye divê çarçovede destureke sîndordar kirî berî niha jî operasyonên wekî Kaniya Xezalan û Afrînê operasyonên bibîre gez zehmet dibînin bawer nakim operasyonên wiha divê astê de destur bidin Tirkiye ku Tirkiye operasyonên bi vî rengî yên wekî Afrîn û Kaniya Xezalan bike û ji alêkî din ve Tirkiye ji xeynî balafirin bêpîlot zehmete ew balafirin şerî yani vebjêrkên din bikarbîne zehmet te ew piştgiriya asmanî jî pîçek sînordar kiriye û wekî din jî di navbera YPG û rejîm de jî û hin cihan levkirinek heye tê gotin û rejîm li hin cihên YPG bicih bûne hêzên rejîmê bicih bûne û Rusya jî piştgiriya vê pêşhatê dike û nirxandinek wiha jî mirov dikare bike û eger rewşeke wiha hebe wê demê Erdoğan eger divan şert û mercan de bikeve wê navçeyê dikare hêzên rejîmê pêşiya xwe bibîne dikare rûbirûyê hêzên rejîmê bibe Erdoğan û divê mirov daxuyaniyên Çavuşoğlu'yê yên îro wiha şîrove bike tişta ku Putin dixwaze ev pirsgirêka Bakurê Sûriyeyê bi hev re çareser bikin gotibû Putin diyar e ji mirov ji axaftinê Putinî ji axaftinên Çavuşoğlu'yê ev tişt fam dike ku çi pêşveçûn li ser pêşniyara ve peşniyara Putin'in nebûye lê dîsa jî mirov dikare bibêje Tirkiye dema ber bi hilbijartinê ve diçê de dixwaze çîrokeke serkeftinê binivîsîne di derheqê Sûriyê de lewma opozisyon başa keke Fevzi em dikarin van yani daxwaza operasyonê ya Tirkiye hemberî Rojavayê Kurdistanê bi proseya hilbijartina Tirkiye ve girê bide? Ya Türkiye seçimler için Türkiye ji bo hilbijartinan dixwaze hincetek çê bike lê belê başarılı olma şansı çok şansê hikûmetê jî gelek kêm li ser vê esasê ji ber ku şansê opozisyonê jî zêde bûye opozisyon berê ne ev qas bi bandor bû niha demek Kurt maya ji
بو هلبجارتنی اردوان لپیش اردوانی هلوسته که وها یا اپوزیسیون هیا نه اف پنابرن سوریه که هاتنه ترکیه اگر ام به شامر هفدیتن بکن ام به پرسا پنابرانجی چاره سر بکن نه شانس اردوانی جی لگور و شانس اردوانی هفدیتنه دیگل اسادجی کیمه نه اردوان politika Erdoğan'ı, siyasete Erdoğan'ı ya Suriye'yi Luiz veriye ne de bercevendiye Erdoğan'ı diye heke desteverdan heke lidiji Suriye'yi biryarek uha vera xwastin ku biryarek derbixin lidiji jibo operasyon heke lidiji Suriye'yi dibek opozisyon pişkiriye Erdoğan'ı neke vecare levma li Türkiye'yi با ترکیه بر گوهری نویدی چه دبکو حکومت بو گوهر نکه وها لپیش اگر گوهر نکه وها لپیش ترکیه هی اپراسیون که لدیجی سوریه اپراسیون که سوریه گلک اگر لوازه کو اردوان پشکریه که خلک ترکیه جوار بگیرن ها درد اردوانی پرایه دخوازه پرا پیدا بکه جبو به پرایانجی دخوازه پره بلاف بکه پره جی خلکی را بلاف بکه و بوی بلاف کرنا پریان هلبجارتن قزنج بکه لما اردوان زحمت اردوان بچیروکه که سرکفتن یا شری هلبجارتن کدن قزنج بکه او اپراسیون لعفرین بری نها جهاتو بکرین نها avantajın demki jibo Erdoğan'ı davun peyda kirin dürüst kirin u piştir ev avantaj naminin le perskrekin abori perskrekin enflasyonu Erdoğan dixwaze ketiye ve xame u dixwaze peşiya enflasyonu kriz abori bigire u bi avay hilbijartine qazanç bike ser bike ve de hilbijartinan da u dixwaze bi velatın kim peyam gehişt Brez Fevzi Çelik Parizer çavderi siyasi legelme. Evet.